Dilyar Osê ku sînarîst û lîstikvanê serekî yê filmê Riya Dûr ji Qamişlo mêvanê min e. Tu gelekî bi xêr hatî. Êvar baş. Êvara we jî baş be. Gelekî spas kak Dilyar tu gelekî bi xêr hatî. Ji bo te tê çi wateyê ku filmê we di vê festîvalê de, Festîvala Filman ya Rojava de tê nîşandan, bi taybet ku hevdem e li gel salvegera şewata sînema Amûdê? Dubare silav ji bo we. Bi rêzdarî em wa şehîdên sînemeyê bi bîr tînin û Festîvala Filman ya Navnetewî ya Rojava jî li we, li Kurdistanê, li her çar aliyên cîhanê ji ber navnetewiyê li we hemûyan pîroz dikin. Bi rastî filmê me Riya Dûr cara yekem e ku em beşdarî festîvalên navneteweyî dibin û filmê me yî cara yekem e. Filmê dirêj û cara yekem beriya niha kurtefilmên me hebûn lê hewldana yekê ji bo çêkirina filmekî dirêj bi her du xetên xwe trajîdî û komîdya jî ji bo me cihekî Çiqasî çiqasî dirêj e? Dema film çend e? Nêzî du saeta ye. Bêhtirî du saeta bû lê me li ser montacê hewl da ku bikin kêmî du saeta. Di baweriya min de saet û 57 deqe ye. Îca kak Dilyar bêje min riya dûr, riya kê dûr e? Riya te dûr bû ew qasî heta ku te navê film kiriye riya dûr? Belê. Ez û gelek hevalên xwe em ji çar kesan me dest pê kir. Hêdî hêdî em mezintir bûn wek grûpek serbixwe. Me ji sînemayê hez dikir, di nava wêjeyê de ne, di nava şano de ne. Ji bo wê wek taqîkirina yekê me got ka em ê hewldanê xwe bikin ji bo çêkirinê. Em li hev kom bûn û me bi hev re senaryo jî nivîsand. Û me bi hev re derhînertî kiriye û me her tişt bi hev re çêkir. Yanî berhemekî berhemekî ciwanan e ez karim bêjim. Belê berhemekî ciwanan ji qîz û xorta bêhtirî 35 kesan e. Erê em giş hezkiriyê sînema ne, em giş hezkiriyê em dixwazin yanî nameyên xwe em zarokê cengê ne. Me gelek êş û azar di welatê xwe de dîtin. Em dikarîbin di riya sînemayê re nameyên xwe bigihînin ji derveyî sînorê Rojavayê Kurdistanê û em nesekinin. Me xwest em serê ben bigirin û da ku bigihêjin armanca xwe em rêya sînemayê baştir nas Yanî ev riya dûr riya sînemayê ye? Riya dûr çîroka Xortekî ye çîroka zarokekî yê bavê wî destpêkê sîne kamîra derbasî herêma xwe dike û xewna xwe nikare pêk bîne. Ew zarok mezin dibe û rêka bavê xwe dişopîne li tu pey rêka.